Ez wekî jinekî YPJ ez ez cihê xwe nav vê têkoşînê de digirim. Em wekî jinekî YPJ heyanî dawiyê em parastina welatê xwe bikin. Em nehêlin ku dagirkerî bikevin axa me yê pêrûz. Ji ber ku salan ewqasî şehadetê ku hatine dayîn xûnê hevalê şehîd yên em nehêlin ku têkevin ser vê axê. Şervan û gelê xwe em bihene. Em gel û şervan em bibin yek ti kes nikare axa ke me yên dagirker bike. Dîsa jî çi wekî wekî kesayet çi wekî şexsekê ku heyî em li ser wê tekoşînê wisa ber xwe didin. Em nahêlin ku ti carî ku ti kes êrîşî ser xaka me bike yanî dagirker bike zarokên zarokan qîr bike. Bangaziya min ji bo hemû ciwanên taybet jin em destê xwe bidin hev hemû netew vê xakê vê xakê biparêzin dagirkeriyên Tirk û ji hemû ku ê ku bixwazin êrîşî ser xelka Rojava bikin em ciwan em biparêzin axa xwe û em nehêlin ku destê wan ê qirêj bikeve ser axa me yê pîroz. Navê min Rojbîn Ereb e. Ez hevalek Ereb im. Nav şervanê YVJ me. Vê şerê dest pê ku min cî xwe vê şerê girt. Hevalê me ciyê vê şerê ciyê xwe digirin heta na tekoşîn dikin û em kêlekê hevalê me em şer dikin. Em hêj berxwe xwe bidin û heta dawî em cexi berxwe xwe bidin. Em bernadin axê xwe em bernadin em nehêlin yek pêlê axê xwe me bide. Taybet hevalê me heta na berxwe xwe bidin û şer jî dikin. Em ji bo hevalê me serkeftin dixwazin. Çiqas vê dagirker hewl bikin bikevin axê me bes em em nehêlin û em nehêlin jî yek bikeve axê me. Lan em wekî ciwaneke ereb em cî xwe vê derê digirin. Vê şoreşê ne tenê ji hevalê kurd e. Lazim her kes cî xwe bigire vê şoreşê û şer bike û berxê xwe jî heta dawî bide. Lano heta niha her kes dizane Erdogan dixwaze vê welatê belav bike û xerab bike bes em lazim vê tekoşînê xwe û gelê me her kes jî kurd jî bi hev re bin heta dawî em tekoşîn bikin û ez bawer im her cinekê ereb bî cihê xwe bi vê şoreşê bigire û bila bawerî me bila bawerî vê gelê me hebe heta dawî em şer bikin û em.